کۆمبوونا ماڵvê derê em dibînin ku weka milletê Şingalê bi taybetî heyeta meclisa Şingalê şiyûx û cihayê Şingalê em xwe dibînin dêndarê vî însanî ev însanê ku li demeke teng li demeke fermanê li wî asta teng de şagirtiyê xwe li sînora dan û hatin bi êzidiya ve û êzidîş komkujiyeka malmîrat xelas kirin û heta îro jî bi sayîta Xwedê wî fikrî êzidiyê Çiyayê Şingalê careka dîtirê li cîwarê xwe vegeran û berxwedana xwe çêkirin û hêzên xwe çêkirin û jiyana wan wî birê veçiya. îro jî em weke heyeta eşayîr dengê xwe digehînine hemû dinyayê ev însanê ku îro mafê mirova diparêzin rayedarê dewleta Umemul Muttehîda ku karibin îro ser vî karî bisekinin û derfetê û mecalê bidina weka tu karî bêjî mihamiyê wî malbata wî îro ziyareta serokatiyê bikin û ser jiyana wî îro xeberekê ji milletê wî re bînin îro milyona Kurdê di alemê hemû serpiyana daxwaziya vî tiştî dikin. Yani tu cara jî li hiqûqê dewleta de, li distûrê dewleta de, nîzamê dewleta de yek însan nîne ku 21 salî li zindanekê de bê heta nû heb bê sûc û bê mehkema û bê hevdîtin. Evî însanî sûcê wî çi ye? Sûcê wî jî li darî dinyayê hemûyê muamerek li ser hate çêkirin. Ev însan telba jiyanê dike, ev însan telba biratiya gelat dike, hecî însanê bindest bê li berbarê wî radibê, dîfaê ji hiqûqê wî dike, daxwazê wî jî hebûna Kurda ye, xweseriya Kurda ye, ku careka tirê ne kolê dewleta bin, ew jî weke hemû netewê dinyayê dewlet hebin, maf hebin, hiqûq hebin. Ji bera hindê jî îro meclisa Şingalê, eşayîrê Şingalê hetanekî ev tişt pêk neyê wê li ser piya bin û hem wê dîm daxwaziyê xweşvan aliyet manî bikin ku vî karî ve rabin û bi erkê xwe bi erkê însanetiyê bi erkê mirovatiyê rabin da mehamiyê wî malbata wî careka dîtirê hevdîtinekê pê re çê bikin. Ev millet wê li ser piya bê hetanekî agayek ji wê derê neyê bila ev îroyê xwe dibînê berpirsiya rayedarê dewletê bila bi erkê xwe rabin ne hemal bin sîwanekê de bi nav bin û li ser piratîk de karê wan nebê. Careka dîtirê silavê me ji hemû milletê me re hene, ji hemû Kurd û Kurdistaniya re hene ku li ser piya bin hetanekî agayeke xêrê neyê em ê dîm li ser piya bin û mêve daxwaziyê bikin û hûn careka dîtirê hemû bi xêr hatin.